Temaşevanên hêja di bernamek nû ya eşîrên me em li pêşberî we ne. Niha em li Şirnex li navçeya wê li qeza Şirnex li Cizîra Bota ne. Cizîra Bota bajarekî gelekî dîrokî ye. Di tarîxê de bajarekî qedîmî ye. Em li tenişta Çemê Dîcle ne, Şetê Dîcle xuya ye ji we ve. Şetê Dîcle bi tevî heybeta xwe diherike bi sedsala ji roja belkî dinya ava bûye heta îro Dîcle diherike niha em li tenişta wê ne. Ji hêla din de em li ser herêmekî bilind in bajar qismekî bajêr xuya dibe. Wekî hûn dibînin kêlîkek dê em ê derbasî nava bajêr bibin. Li hêviya me Resûl Axa heye di nava bajêr de. Resûl Axa li mehelek bajêr e. Înşallah em ê bi Resûl Axa re di derheqê malbat û eşîra wî û derheqê bajarê Cizîrê de em ê hevpeyvînê bikin. Cizîra Bota bi rastî bi gelek hêlê xwe li pêş e hem dê dîrokek wê ya olî heye, dîrokek wê yê kurdewarî heye, dîrokek wê yê qedîmî heye. Înşallah em ê jî îro di bernama xwe de behsa Cizîra Bota û eşîr û qebîlê li hundir Cizîra Bota yê li hundir bajêr û herêma wê bikin. Niha bajar ji we re xuya ji we ve xuya ye. Em li ser herêmekî ku destpêka bajêr e em li ser in. Em li hêlek me jî çemê Dîcle heye, li hêla dî jî çiya heye. Em ê derbasî nava bajêr bibin, bibin mêvanê Resûl Axa. Resûl Axa wê mehzûbantiya me bike. Bi navê Xwedayê Rehman û Rehîm. Hemd û pesindan ji Xweda re be. Selat û selam li ser mezinê me serok û rêzanê me Hezretî Muhammed Mustafa aleyhî selam û li ser al û eshab û etbaî wî teva be heta roja qiyametê. Temaşevanên hêja di bernamak nû ya bi navê Eşîrê me em li pêşberî we ne. Îro di bernama xwe de Em li bajarê Şirnex, navçeya Cizîrê ne. Kelîkek dê ez ê mehzûbanê xwe bi we bidime danasîn, lê belê wekî her bernamê, beriya ku em derbasî hevpeyvîna bernama xwe bibin, ez dixwazim bi hinek şi'r û helbestên Melayê Cezerî ez bernamê vekim. Ev şikl û sûret sewirîn eslin li bala zeyinîn. Nîsbet bi wan em sayeyîn tertîbê xelaqî we da. Alem bi alem ew neseq bû ayîne esmaê heq. Nûra tecelliya teteq eqs û xiyalek sade da. Her heyeta lê ruh û cisim, gilkî go lê danî tilsim, her yek jî ra bûne isim lew herfî herf endaze da. Em têk hêviyatin yeqîn, ismin ji mester muşteq in. Mewhûm û laşey mutleq in, eks in di nêv ayîne da. Pertew ji eynê nûrekî, tên tên tecella tûrekî. Ew ser didît yek fûrekî, lew çendî leb leb qetre da. Ew şahidên berî ji eyb her cilwe lê dayî di xeyb vê alemê ew têne ceyb dîsa li ha ew cilwe da. Belê temaşevanên hêja ku em werin Cizîra Bota bi rastî ku ji Seydayê Mela Ehmedê Cezerî ku. Helbesta nexwînin kêmaniyekê di bernama xwe de dibînin. Ji ber vê yekê ji dîwanê Melayê Cezerî wekî ku hûn dibînin bi hinek şer, bi hinek helbest me bernama xwe vekir. Paşê înşallah piştî van şerê herikbar em ê derbasî belê naveroka bernama xwe bibin. Temaşevanên hêja niha Em li Cizîra Bota, em li oda Hecî Çetîn Yilmaz axa rûniştî ne. Hecî Çetîn Yilmaz bi eslê xwe ji gundê Dêrşevê ye. Navê es qebîla wî û eşîra wî jî belê ew jî Dêrşev e. Em ê înşela di derheqê eşîra wî de, di derheqê gundê wî de, di derheqê malbatê de, tevgera eşîrê de em ê ji mamê Hecî em ê pirsa bikin. Ewil hûn karin bi kurtayî xwe bidin naskirin. Ew ê ez ê rast bikim. Hûn bi kurtayî karin xwe bidin naskirin. Navê we, bernavê we, yê bavê we. Em zanîn jî valla. Kerem kin. Em dêşewî. Belê. Em bêjî nebêjî heta pênc şeş bava em zanî. Belê. Xwedê ji pênc şeş bava wî va bêje çi bin em nizanî, geçmişê wan çi be em nizanî. Yalnız ez xwe zanim, ez kurê Hacî me. Belê. Hacî kurê Evrehmî ne. Belê. Evrehman kurê Emer Axa ye. Emer Axa kurê Hacî ye. Hacî kurê Êxmîr e. Heta bodê em zanî ne. Mele Ehmed di vê de biyim nik min tê. Bêje ji Êxmîr wî va Xwedî dem zaman şeş heft bav em zanî. Baş e heft bav kesek hinek heta hefta jî nikarin baş. Xwedî eşîr olarak jinikê eşîra me de xwedî zarokê bide kurê biyo bo pîre me kilfetê xwe hin cilê rêkirin gotin xwedê kurê de me welî sewilmîş divî. Belê. Ez ê werim ya mamo Dêrşew navê gundê we ye ji ber yanî dil dixwest vê bernameyê em li gund çêkin. Em programa xwe li gund em werin oda we ya gund. Bes me me bihîst ku gund xirab bûye. Ji ber ku xirab bûye em hatin vir. Dêrşew kengî ava bû? Hûn kengî hatin Dêrşewê? Xwedê em êdî wê nizam çi zemanê de hatibin. Yanî ji we dî û nedî Dêrşew gund e. Dêrşew her ava ye ew Ew çiyayên wê derên bilind hemî sûm e ser in. Belê. Me digot sûm hê kofran in. Belê. Em zê geçmişa wê. Belê. Ji kengê ve misilman hat bin tîde em dizanî. Kevn e, gelek kevn e. Gelek kevn e. Çend sal bûye hûn ji gund hatine bajêr? 94 bûşamîş bî. Yanî di nod û çara di gund vala bû, bi carekê ji binî di vala bû. Carê çê dêşa, ça dêşa vala bî, tu gund neman. Yani hûn tu Ji yê Qerdehê gundê me, gundê qeza me. Tu jî vê dê jî pirsî diko bije Qerdehê me. Bije Dêrşewî me. Yê Deşlalî bije Yani ew gundê derdora we jî yê mervê we bûn? Ne, ne mirove me jî bin, eşîr olarak. Hemwelatiyê we bûn. Eşîr olarak navê Tederdinî navê Dêrşewe. Belê. Hûn çi Iraqê yê bijî tu çi bije Dêrşewî me. Qerdehî bije Dêrşewî me. Biyaveyî bije Dêrşewî me. Bijî biyave biyave çi ye? Belê. Lê Dêrşew namî ye. Geçmiş o ya. Bêjo pozde gunde. Pozde gunde dêrşew. Bêjo melîme tu bijî kîşkî bije dêrşew me piştî em çûy cihê xwe. Bêjo melîme ew biyovey ye û ew qernihî ye û ew spîvyon ye û ew miştoxê ye û ew oşilme ye û ew bermî ye û ew meydînî ye û ew bosretî ye û ew spîvyon. Melîme ev qîsê gundo zehf in. Bêjo melîme tu nihûm mezinê û piştî oxê dêrşew tişto biguto vo pozde gundê heme sere Re'yekê lozim bibîyoyê behtê jam oxoyê dirşeyê bigot em hotî me re'yê mesela oxoyê dirşeyê bigot de here mesela ev pozda gundê he sê ber çor berê melîme tişto melîme welî bî oxoyê dirşew tişto bigot oxoyê dirşew digot. Belê yanî ew di herêmê de ew di gundê derdora we yê merovê we. Vê ji xwe vê ji xwe û eşîro wî bî vê jo welat hebîn welat hebîn pî mezin bîn yanî pî maqûl bîn vê jo oxoyê dirşew melîme ji welatê bi kotê heto dihêt xor. Heto dihê hekim dikir. Heto vê hêt me het xor. Ji malîme oxoyê dirşo hikmê wî zehf bî. Malîme gelet xor. Ev qeysê eşîrolî dibîn kum nikorî nonîn ew wî no kir. Vêjo malîme yo tu bîjî esos eşîr olarak pozda gunde. Ev pozda gunde hep boxlî oxoyê dêrşew bîn malîme dêrşew nihul em li cizîrê doy mesele hemen hemen. Ve bon go Xwedê ser hemen hemen dörtte bîrî dêrşewînin. Ev cizîr hemî belê belê belê. Mesela dêrşew texmîn modum ne ew çêtir zanî muhtarîya wê de kî ye. Mesela 40,000 bi 50,000 nüfûs wê bi çi bi ez nizanim lê ew zane. Ho wextê vala bî 1700 bî nüfûs olarak. Ho 15,000 bû ya. Ya dêrşew ya. Ya dêrşew tune. Ya li bajêr. Ne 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 ya dêrşew tune. Ya dêrşew tune. Vê de %70. Belê. %30 çerceytir kovî min digot. Yani çûnû ku ew 70% ew ê go goç kirine çûnê. Yüzde çona şart ki Nuhu sehmal pısmamı meyli şart köyün. Tekir, Tekirdağ. Belê, Tekirdağ. Dağılmış bir de, Türkiye geneliyle dağılmış bir de. Yani çoğunluk %70 Cizire. Cizire hîn li hemû li bajêr niya ew gundê we ew gund hemû xerab bûn. Ew gund xerab bîne hemiyan. We muxtariya gund jî hûn bûn muxtarê gund. Yê Dêrşew ez bî. Ye çend sala we kir mamo muxtarê? 42 sala ez hûn jî muhre cem in. Muhceman in ha. 42 sala 77 yê vana min wê nivîsî. 77 min nivîsandî. 77'den itibaren. 77 yani. Ben 42 em kentî 43. Belê. Ew di gundê govala bûnê ji bo vegera wê we tu carî we miracaat kir ji bo hûn vegerin. Çunkî gelek gund piştî te dî nodî vala bûn gund. Yanî ew jî zulmek bû, ji xwe zulmek mezin bû. Yanî Ustad Bediüzzaman rehma Xwedê li miriyê we be lê be Seîdê Nursî hûn dinasin. Dibêje ji bo sûcdarekî dibê deh însanê mehsûm bi sûcdar kir nayê xeniqandin. Yanî em bêjin yek di gundekî du sê sûcdar hebûn, pênc sûcdar hebûn. Tu gundiya teva ceza bik û gund vala bikî zulmek bû. Bes paşê yanî hikûmetê hine qanûn derxistin ku yê vegere bixwaze vegere gundê xwe dikare. We serî neda ji bo vegerandinê. Îmkanê wê zor e. Çiya ye masraf lazim e jê re. Xerab bûyî gund. Lazim e piştgiriya we bike ji bo. Nexê ji xwe xerab ye jê rê ulaşım wê zor e. Ez benî Qur'ano te xwendî. Ev dewlet heb wor gücê xwe sol kel qesr oxoyê dêrşob din ku çêke. Belê. Ew qey qesr mezin bî ew qey mezin bî. Belê. Qewî bû. A qey mezin bî ew qey qoyîn bî ew qey toze bî. Yanî Vêca me kurs ez benî vêca kursiyê wê di metre hûlî dirîj û di metre hûlî bilind her kursîkê. Vêca em nizo çowa birine ser wê dê. Çowa mesela vîn çîngê nebîn wî zemanê. Vêca êdîn melîme nihu ev 15 gundê çoyê dêrşew pîrekî yo molo wê dêrşew keç yo wo. Keç yo wî nihu biçi bije ez biçim dêrşew ew 15 gundê biçine. Bi Xwedê hikmet bîje em ê biçî û rê bidiwo û pero jî bidiwo molo xwe dê şew neşin ew diçin uçin. Ev jo dilê me jî yonî em jî dilê me jî reş biye. Heta ayla we neçe neçin noçin dünyayê de ne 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 ne. Temaşevanê nêja tenişta min ê çepê belkî min ji bîr kir biborin Hecî Resûl Axa birayê mamê me Hecî Çetîn e. Hecî Resûl Axa ye. Ew jî bi hev re ji gund hatine, bi hev re hûn ji gund rabûne. Bes mamo ji bo çûnê yanî tu niyeta we heye? Niyeta me hî me firset nedîtiye. We firset nedîtiye. Me firset nedîtiye. Tu ji vê tijî zelal bî gotin ez benî de kok em ê. Xwedê ez ne hûlî nexweş bîma. Ev walî hatî bi negotiye ti xêr hatî. Bi nekariye ev çim. Xwedê qeymeqamê vê dê mihî neyîtiye. Ez ê çoma cem walî min ê got biharê hey destekê bide rê çekî û ceyranê çekî û îdê yavaş yavaş. Min ê bo gotoyê hî me firsen neyîtiye. Mamo me behsa Dêrşew kir ji xwe qebîla we jî eşîra we yanî navê xwe ji wir distîne Dêrşewî. Yanî gundê we belkî nav ji eşîrê Sendîoxta hatiye avakirin. Ji ku pêşiyê we li gor rîwayeta ji wer negot em ji ku hatine yanî ji berê dê li vê herêma Botan bûn ya ji jînî de hatin vir. Xwedê eslê wê ji xwe memleket ne ye misilmanan e. Belê. Yê êzîdiyan bijîn. Belê. Xwedê ji wan maye vêca bi çi meqamê ma bû ji wan rê dernizanî. Hin min dîtiye bavê min gotiye ez Mekkeyê ne gihand Medîneyê hatiye ayda me. Ama çi qederê we ye çi qederê xelet e em wê nizan. Yanî kesin em wê nizan. Lê ew sûm hin sewala çêkirî ji ber emniyeta xwe çêkirine her sûma. Her sûmekê çêkirine hin vê mezelê hemiyê vêca hûn kuçên wenî. Vî jî nikon hûr rake. Ço birine ser hev çêkine ne di wextê misilmanan de çêbîne. Belê. Wextê ecnebiyan de çêbîne ma. Belê. Lê vêca vêca çend sal bibe, hezar sal bi, 10,000 sal bi dem nizanî ketî li destê me misilmanan de. Belê. Em wî qeysê zanî. Em jî te heta şeş heft bava em zanî Xwedê ji wê dê îva bidin. Belê. Yanî pêşiya jî negotî bavpîrê me ji me re gotine ji filan derê em hatine. Xwedê navê qebîle de Mîsû e. Navê qebîle de Odû e. Hemî hemî navê filahî ne. Belê. Yanî qebîle navê. Yanî di evê bi dêrşew yav girêdayî. Ha hemî dêrşew. Mesela ev dêrşew eşîrê Çend bavkê eşîrê hene di nav derşew ya çend bavk hene? Gelke Xwedê ji te razî. Ne 50 60 70 hezar nüfus e. Mo ne ne eşê qebîle mesela. Qebî eşîr mezin yani ê Belê, belê. hemûyê. Qebîle yê binya wan Ne mesela qebîle- hinek qebîle eşîr binya- pênc bavin hinek dehin Ne hinek bêje sê ne. Xwedê ev he mesela en az 50 50 bo vê heye. 50 mesela ez dibêjim dêrşew gund ke Belê. Deh deh bo vê wê heye. Deh mesela. Mesela yê tê bîra we Mamê Hecî kî ne? Molo Mûmîzvê hene, Molo Odya hene, Molo Rimedîn hene, Molo Ûmera hene, Molo Xelîfe hene, mesela ke Kemolo hene. Îne qebîle qebîle. Mesela li Qernê Molo Melî hene û Molo Ebîzêt hene û Molo Hocî hene û Ûmero hene û Mola Hemreş hene. Mesela her gund kes pîvyon Mola Emer hene, Mola Hesen hene, Mola Mehmet hene, Mola Seyîdo hene, Mola Fêqe hene. Yanî melime gund ne gund ke. Vêco gel bû şeve bi Xwedê nihu deh insan 20 insan tên destê min bi Xwedê ez nozokînim. Ez noznok bi enêrim bi xwe min bi biroz yê min ez noz melime bû şe qewmiyet ke. Wextê em ji dêrşew xirov bî em sê mol bî. Îro en os Xwedê wekîl em Em en osam sat mêrtî heyî. Ayla we tenê. Erê oylo biyonî heyî ya. Bo vê me sê bira yê her sê bira. Belê. Evê ji malî me em bûşî em nizanin. Êdî gelek bûş bûye. Belê. Mama we behsa we behsa oda gund kir yanî we got qesra wê tenê salekê. Qesra wê çor tebek ser hev bî vêca qesr wê ji vê dê vêca do jî jîrî tirî ne ev qî Mazluhiya wê tê hebî. Nû jî belkî nîvê wê hî ova nayê xwe. Çi sûc e sê hatiye çêkirin betûn tune bî. Eqdi, jor cî eqdi. Ana jor jî. Yani bê bê beşti. Qey tere bî filan bî wala jor ne evê dibî hemî girj bî jor. Belê. Wexta hûn li gund bûn civat dihat odê digeriya. Welî şêdbî şêba mêvanê min nebiya. Min got tu cîranê xwe du sekî oran cem min razî sabrê min we. Bî mêvan xewa me nehata. Niho veca divedê yên nana bo xwe tu çî û dengê çetiyan sêcebe ev mezela û xwe kî kujin bo. Mêvan û vedê. Heta nîvê şevê heta nîvê şevê heta nîvê şevê mîne malo mo li ereba xwe sor bit. Rast. Kes namê vedim. Xwedê yek şevê şeş heft zela mala min razan ew jî mala Silîman axa. Tê şev me bik mêvan. Mala Silîman axa. Raya geran çerzex hatin derengî şevê bî midî hatin ve hewşe de midî ban kirin min hûjî mî ve Hacî Sib Hacî Ehmed emrê Xwedê kir. Di texsiyê wan kem ki wan vedê ew jî sipeyî şevê vedê hebî wê şevê mala min razane xaric. Nexwe ve 20 sala hatî vedê 10 sala mala min va ranazane. Îbî feqîrê Ne tu tuş bu tu mesela mehvan mehvan û vedê çi gotiye. Heta lozdayê jê bin bîna erebê sobit çi. Belê. Hemû wer bûye Mamê Hecî yanî li gunda jî wer bûye ev erebe derketinê. Xwe dil gunda. Na berê ne werê bû anha wer bûye ana erebe derketinê wek te got heta 12 şevê bimînê dibe ez bimînim Erebayî du saeta wî bigîn mal, siwar dibi diçi malê. Xwedê wekîlê min te bil dêşew. Şêva mêvanê min de biya wela qesem kim navê Xwedê. Min bot kir di du seyî cîranê xwe qefa zengê xwe. Ko were îşev cem min mêvanê me nêne xisaba min nayê. Yê botin kûçikan me de xwe dihişkiyan rozo ez ji re xwe rozam heta sibê. Vî vî zemanê. Belê. Mamo ew derşew Debra we li ser çi bû wexta hûn li gund bûn? Debra we geçima we li ser çi bû? Geçima me ser meywe bî. Meywe bû. Erdê we yê zîrahî tune bû? Nexê erdê düz heywan bû meywe. Heywan û gûz bî, beyv bî, korçi bî, tiştê miştê bî. Xwedê me cemî zebzê xwe tanî divê de heta me dexil pey tanî. Dexil tune bî. Ya tersiz bî. Yanî debra meywê gundiya teva hebû se fêkiyê gundiya debra teva dibû. Ew gundê der dora we? Ew jî wekî bî. Ew jî were. Gundê dora me jî me zengîntir bî ew hindî bî. Belê. Qerebalixa Dêrşar zehf bî, geçim wê zor bî. Yani ew bexçe mexçe we niha hemû xera bûne. Xwedê 80% hişk bûye ji xwe. Hişk bûye ji ber kesî lê neneriyê. Tabii lê Pî baqim be filan gelê jî hişk bûye. Belê. Mamê Hecî ev eşîra Dêrşew bi çî xwe li pêş yanê te dî hinek eşîr hene gelek nandar in, hinek gelek helîm in, hinek mêvanperwer in. Ya we bi çi li pêş Xwedê em ne Xwedê Dêrşewê pîşê me bi Xwedê ne şêx bîn. Bi Xwedê ne melo bîn. Bi Xwedê ne seyid bîn. Bi Xwedê Tuh dibîjî bi Xwedê rehma we hebî, bi Xwedê dema bieniriya het tuh dibîjî xezeba we jî hebî. Belê. Xelk jî tirsana. Manê ya Xweda mo bîje. Bi Xwedê sêwî xweyî dikirin, bi Xwedê êtîm xweyî dikirin, bi Xwedê bi jin dikirin, bi Xwedê milk dikirin, bi Xwedê bi libas dikirin, bi Xwedê dema dienirî bi Xwedê yox jî dikirin. Em welî bî. Oxê dêrşe welî bî. Mone belkî çi mone jê mone zonene dêrşe zonene. Bêje ez benî hûlî ye. Xwedê Nihu vê cizîrê hedo belkî sed molê oxoy dêrşew yê xulomê oxoy dêrşew bi jin kirî, bi non kirî, bi cil kirî, bi mol kirî bi xwedê li vê dê hene. Bi xwedê yê kuştî jî li vê dê hene. Yê pîşî û hotîn kuştin jî oxoy dêrşew kuştî. Belê belê ji te re belê hotine kuştin kuştin bêje ez benî mone weye dinya divê tu bidî jî û tu bixwî jî. Divê te owrê te divê rehmo te jî hebû divê ew te jî. Xwedê wekîlê min te do bi dêrşe hûliye. Dêrşe heto tu bîjî mesele rehmo wo jî hebî Xwedê melîme kêm û hijî qebîl nakirin. Ha hûlî bî. Hemû eşîr werin yanî kêmayî kesek qebûl nakin. Ez ê bijîm filah do tehtin wê dê Xwedê dinyayê do mêrê filah nedon kuştin ne kuştin. Yanî ew serdema fermana wan rabû Yê xwe we nehişt. Belê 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 yên kû dê keş dîtî rotê xwe bo wê derşew girine. Yanî balkêş bi rastî jî tiştekî tiştekî baş kirine. Çunke ew file kuştin heq nekiribûn. Ew fermana wan. Ne genellikle yê dihê bên axlabê roj dihê hatin. Erû. He mesela nû nîvê misilmaniyê Şirnex yê oxoy derşew in. Yê oxoy derşew nîvê misilmaniyê Şirnex o do mesela oxoy derşew xilas. Ew îlhan ev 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 hevaykerî ew ji misilmînê me navê nihûr ji bo cizîrê derdikeve. Dêrşe hûliye mo tu bijî bi. Söğütbaş misilmînê me ne. Ev Söğütbaş evê vêdê. Ev Şirnex İlhan nîvê Şirnex ew misilmînê. Molo Rifat ew. Mesela Molo Şikirê Hesû Molo Reşohînê Reşo hemî misilmînê xwe dêrşewin. Mesela Zoxû li Êrî Yo nî menî mem. Li Zaxo jî hene. Erê ez benê ço Zaxo. Yê Zaxo hûn çin û tên ser hev. Xwedê em noçî ne em xwe noçî Zaxo. Em xwe noçî Zaxo. Belê. Çima nêzê yanî ew nayên hûn naçin? Ez benî em xwe noçî Zaxo. Melî me te dît em noçî lê belê di biroyê min li wê de dixwendin. Gov şêv û rûj tehtin em birî mola xwe û yûnî feqetî melotî dixwendin. Yûnî gel li dibin yûnî gel li me dibin xwe. Hîtin hû bîjî ez dêrşewî me yûnî filah li kû dê bi. Ê te dê li ser serê xwe. Mesela Yanî qedrekî we di nav wan de heye qîmetekî. Ji bo ku wan efû kiriye ya jî we wan veşartiye û piştgiriya wan kiriye pêşberî zulmê. Vêca ez benî nuhu em bîjî mesela em me Ellah salawat dixwendin Xwedê ne weye yanî pîşê me Ellah ne salawat dixwendin. Xwedê pîşê me di do jî û dixor jî, dikir jî û di do jî welî. Welî. Mesela ez ê bîjim mo sed sêwî sed muhocir Wextê xeloyê xwîno xwîno dewro şer jî kirin mesela ew feqîr tetine xwîno dewro dixorin. Oxoy dêrşew tehto ew qeysê insono dibir sed inson biyo 200 inson biyo 300 inson tin bir qesrê do ser serê wo ser tînê digo xodmên xwe digo de pîş mivo xorno wo leyvo bikin. Xorno pîş wî vo kepçe kepçe loliyê wo don wo dixorin. Mone oxoy dêrşew hemî neş kûrko xwe û bovê xwe dertonî. Hin ji min diston, hin ji te diston, hin ji wî diston heta Yani yê dijî alîkarî dikirin gundiya meriva. Xweyî dikirin. Mone em bîjî em ille me ev qey mol Xwedê ev qey mol me nebî em mesela ev qey insan jim kî û ev qey sê ev ê ji hûlî bî ez benî. Hêza min roj kêş mela ji mela Evdirehmanê Xendekî pirsî. Belê. Ji xwe min nas nakir ez çûm dikankê va ew ya nas dikirim. Belê. Got keremkê ha rîne her rî dişt yekê got mela min got ev kî mela got mela Evdirehmanê Xendekî ha. Min got xwe dest pirsiya me. Min got bo pîrê me dê şew. Feqîr bî. Miletê wî oxoyê wî hemî tev do. Yeterî qedem belkî yet nebîtî do. Min got bo pîre me heta bofê hemî cilb dikir yüzde ûna wê distan talî têxist emborê do. Lê wela wextê mihacir jî hatin 500 insan pêtir hemî kir xwarin destê xwe ew kevçikên Berê sobî pîçekî re û kevçikên do hebî. Yê ber ser çinî û vêjî xelkê digo oxo ev qe xulamê te xadimê te bûne çira dawamîş nakin go ez dawamîş nakin hinê mînîn birçî hinê mînîn birçî de qeda kel nebine birçî dihatmîş dike. Vêca bi gav xîre jê re an çawa ne. Go ma hakimê wê bêlgê kî bî bi wela ew bî. Go hakim ew bû jê re xîre. Bistandî doyî wê de Ti guneh jê re nayê. Ku jê re xêr. Ehmed Ev Rehmanê Xendekî ya çû Iraqê nav PKK de piştî hingê ji wan endirî nû bîbîya Zelame Bêrzanî. Ehmed Ev Zelame alime tam alime jî. Belê alim e rast. Go hakimê wê bêlgê kî bî bi gola ew bî. Xwedê gotin ku didin di nefa esker heçî bi van yerê kena eskerî yê nefa gotin tu rûne mala xwe. Mesela her qisê gundê köyê de şoy kî pîrey zoru bibîyo zoru kî kurkî bonyo keçkî bonyo hoy de şo zonî. Per yo rît kir. Mesela êkî ixtiyar bibîyo goto wallah ez molo me çi mîro tê ev êdî jin û zoru notonîn on bî bî bes ê goto comê ke leh divî keç xeb divî dovî deriyê vî neyê girtin. Leh keç lû meh piştgirî û alîkarî leh ewt kir. Leh divê molovî neçi mîrotê yonî ji terofê dinyayê vo yo xwedê nede û başka vêjo sed insan welî niho hene molê wê biçon mîrotê ev e mesele niho ew vêje ez benî oxoy dêşim elê min oxotiye ne ne te şêxîtiye û terîqatiye oxotiye oxotî dikin em Yanî behs dikin min his kir digo Qîz nehat revandin. No, na, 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 na. Qîzên Dêrşew heta gelek baş. Dêrşew, gelek baş. Dêrşew ji vê dê û ji vê dê vê emniyeta hew wî milê. Kehnîyo Dêrşew welî jê dûr bî. Yanî ji gund û kehnî. Pîrekê şir vo ço cerre hebî sem lê wo. Cer hebî. Êkê ji wî vo beto êkê şir vo demo pey rûn sekinîno ê şir vo jê pey yanî sekinîno biştexlîno O xoyê dêrşewê yê bon kiro mêrê wo îvorê bon yo kûçikê cirm bikiro. Gote wo pîre ku çi digote hevû de. Yonî newîrîno welî ser ev bisekirin ho. Pîre yo pîre çi? Ew pîre ku bor û welî deh deqo rûniştî yanî şipiyo iştexilî çi digotin hev çi îşê welî heye. Vêjo xoyê dêrşew welî bî ez benî. Vêjo yo Dinyo ji heto tu bîjî bi Xwedê nexweş e. Dinyo nexweş e. Bi Xwedê nû ovo jî bibe em noşîtî de, em nikupçîtî do, em kêr noyî û Xwedê ovo jî no be. Yanî çima gava bibe? Em noçî. Ev doh jî bir rizelom hene cem birê min li vê de hotin min diyê welî diştexilin. Min got birê min nebije em ê biçî. Xwedê keyfa me nexweş e. Nebije ez ê ovo bikim. Bilo çi ji xwe re ovo bikine. Ne heta em li wê dê Ez benê heze meselekê ji te re bijim. Tu zonî Dêrşew çi re xirov bî? Belê. Coyê Dêrşew 20 gundê Dêrşew. Mezinê me hebî kûçko wî kûçko wî ev bijim te 300 mêt koyî kûçko wî dorîne. Êkî xulomê me. Belê. Bovê wî xulom. Bopîr xulom. Bopîr korlo xulom. Bopîr kor ejdodê wî xulom. Mirî esqoto wî doyî xîro wî hemî kirî. Ço guho PKK heyfkê di solomonê PKK do Şêkê doj der yê kûçkê vo melime kûçe her wextê 50 zerom tî dorûşne. Ço çêkirin onî şoro gobilo tohor oğo bê çome dogire. Ew ê xulomê me. Tohor ûlî nêri go we'do xwedên min ketbe ew gundê ez ço te ti bîjî kurê Îsê Elî û sû bîjî ço min do ya nemlî wî gundê do. Xwedê sipê tohor ji gund ji qesrê derket xwedê ew 15 gund yê corî xirobî çû. Vêca me ço çû gundê ew gundê xulomê me bîjî were ço me dogire. Em no çû. Xwedê vêjol şirne xot kuştin. Vêca hot bî jîte keleçî. Vêca li wê dêl dêrgulê kuştin xwedê ebodê xwedê 50 Qur'ana 50 mol pismomê wî birê wî momê wî eşîyonê qebîlo wî li vê dê îbodê xwe keloşê wî neke xwe el texsê xwe robî me ew tohro xwe min telefon dê hotke em çû min cinozî oniye li vê mexberê zîrê me veşart. Te camêrî kiriye. Vêca ez benê. Wesîfa însanî te kiriye. Vêca em nikorî, em nikopçî, em nikopçî ovopçî. Em nikorî, em nikorî. Xwedê du hodna vê dê gune birê min divê tê biçî. Min got Xwedê em nikorî. Birê min qiz neçe, em nikopçî. Em nikorî. Mo çi me ovo kir? Em ê qesro dêrşe wê dê ço çêkî. Em niko çêkî, em niko. Hedimî yê qesir mamo. Yani ser piya ma ya hedimî yê min got. Nîvî. jî hilweşanê binê nîvê wê hî noyê xwe. Ne bi vîncan bi tenê kom hemî kir sûce sebiye teht. Belê gelek heyf ye. Qur'ana te xwendî belkî eltî do bolix bî me li wê qesrê do bolix bî me çend mezel biyo min nizanî. Hûn mezelên welî veşortî hebî min nizanî. Welî veşortî min nizanî. No ambara wê hin vî xaniyekî heye. Malima cemî êvê bêge heta bi dehê û delika wê %10 wê tanîn têxistin ve ambarê do. Wî çend masrafa bû jî do. Gelengî do no. Misafiro filan lê keda xelkê bîne û wî. Û xwedê şana ça rast nakûna. Xwedê keda xelkê bî. Mamo ev merivê we ji xeyrî Cizîrê we got li Şirnex çûni Şirnex hinek çûni Stenbol. Eleqê we bi wan ve heye? Em telefono dihe, telefono dî me, em telefono dihe. Yani şînî şahiya dê hûn bi hev re Belê belê Xwedê Xwedê bi zorûkî me li vê dê bimone Xweda ser şahid e. Xwedê zorûkî me li vê dê bimre Xwedê em sê di sê çodro do vedkî Xwedê 20 Quran û 20 rojo jî teziyê me xilas nabin. Yanî ji Xwedê ji heto ji Tekirdox, heto ji Monîso, heto bi Oydînê, heto yanî ti bajarê Tirkiye nînê yo Diyarbekir epî ne hesame Diyarbekir ew mala Şêx Qasim ji eslê xwe Diyarbekir Dêrşewînê tu wan nastî? Wala nas nas. Ê Diyarbekir. E Diyarbekir mala Şêx Qasim xwe yê Çinorê. Ew jî Diyarbekir ew jî Dêrşewînê mala Şêx Qasim. Vê jî ez benî Nuh ti gundê Tirkiye do kêm in Dêrşewî neçûyîn tî do. Kêm in Silopya, bijim te Şirnexe, Sêrte, Wan, Oydîne, Monîsa, çi zanim ez Stenbol e, wala Enqere pî neheso me, Tekirdax e, hema hemî derê vo çûne. Hemî derê vo çûne. Mame Hecî bernavê teva yanî soyad yê wan tev Yilmaz niya yê cuda jî hene tê de. Ê Dêrşewiya. Ez benî ne babo. Yê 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 pir kîjan in yanî? Yê yê pir ez benî yonî Yilmaz niho em sê mol bî. Em sê mol bî sê biro bîn. Bovê me sê biro bîn. Bovê min bî momê min bî momê min bî. Em Yilmazî. Yên di hene eynî pismomê me hene. Vêca ew Gökçen in. Pismomê me hene mesele Açık in. Pismomê me hene mesele Sodyo başka vêca eşkê vêca qebîlên di vêca hin Özer in, hin Tekîn in, hin nizanim Monet Yıldız in, Monet Bûş e. Belê. Ji nava we Mame Hecî yanî te dî eşîrek bi rastî jî mezin e. Bandora wê jî hem li herêmê heye hem li li bajêr heye. Ji nava we tu siyasetmedar yanî miletwekîlî ê li başxanê. Ne, ne, mîletwekîlî ronebîne, belê mîletwekîliyê robîn, mesela wextê em bolî Sêrtê bî, Şêx Silhedîn hebî, Silhedîn Ural, xwe me bî, mesela ew teh cem bovê min digo, ez benî min divê, mesela bovê min digoto milat, hingê hekimiyet, yanî hingê digo wî milatê hingê bolî Sêrtê bî, digoto milat bidinê, re'y done mesela. Piştgiriya wî dike. Belê, belê. Mesela Şêx Welî, Şêx Welî tu nas dikî ne? Kurê Şêx Seîd. Mesela tê cem e. Tê cem e, ew ji xorzê me ye. Ew ji xorzê me ye. Şêx Welî mesela tê cem e. Lê belê mola me bi xwe kes done niye. Seyda tê derketine Şêx Seyda alim yanî. Biroyê me alim bîn, biroyê me novî me li vî serê te xweş ve sê çor heyve emrê Xwedê kir. Mela Hesen bî emrê Xwedê kir mesela alim bîn. Lê belê malbatê alim der. Belê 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 belê. Miletê me hemî alim bî, çim alim bî, ne ku tirsa Xwedê. Feqîr bî, geçim ava nabî. Walla geçim ava nabî. Ji bo Xwedê bû. Xwedê feqîr bî, çav ji xwe re xwendin, zikat mikat re îdare kirin, walla baş bî. Abdulaziz Hatip ew ji dibim rovê ew. Abdulaziz Hatip oğlu. Kurê xwe hemû xwe. Ne çû. Çû dîsa dan Batmanê, dan Stenbol. Her telefonê wê heştê batî me. Mamo ji adetê berê yê eşîra, yê gunda yanî hûn xweziya xwe bi çi tînin, hûn dibên çi heba baş bû, çi ana tuna baş bû? Me gava di besa milet kir, yanî heqîqete bila me rast biştexile. Geçim nabî. Belê. Geçew zor bî piçkê. Geçim gelek zor bî. Minca misilmanan zarokê xwe dan xwendin. Ji xwe re bîn bela geçima xwe kir. Nexwe ma heman vê guleyê doğu da. Te hemiya lê vengê hin nîvê lêşa alim tê de ranabîne. Hemî bîna alim. Ew çi bî? Baş hemî kesê misilmantir bî. Geçima wan o bî Xwedê. Hem Abdullahî me heye yek vê de heman Amere hemû. Xwedê ji Diyarbekirê herî baş zalim ji wî alimtir nîne. Xwedê belkî 500 îcaze wî dane xelkê Dêrşew. Eyî hatî bidî. Dedî di herêma me de mamo usûl yanî gelek pirsgirêkê nava miletiyê nava eşîrê tînin cem serokê eşîrê. Hîn di nav Dêrşewiya cî ev adet berdewam yanî pirsgirêkê mirovê we em bêjin neyartî, berberî ya jî dozê din tên cem we. Çona min fêm nekir te. Yanî meselê sulhê ê sulhê tên. Tabii tabii. Hin gelê jî bu miletê me hin keç revandin filan hebe. Ew dozê xwînê ê berberiyê. Belê yê bên cem bîjin ka bu çoğu çekî filan belê çêbe. Hin hin çêbî hin çênebî hin boş vurmuş ki can. Belê. Yanî ew navbênçitiya we ya sulhê berdewam e. Aleyküm selam. Were seyda were. Aleyküm selam. Were vê der. Teolî te qaç kir. Were seydayê bi rêz were vir. Seydayê Mela Ehmed. Wala tu nekî destê min be Xwedê û pêxember. Hebîş xwe min tu nas kirî tu jî ne lê bo de bî ka Mela Ehmed. Vî xwedê min wala baş bî telefon. Xêr hatiye bernama me. Seyda tu xêr hatî. Cemaet rehmet. Seydayê Mela Ehmed hûn bi xêr hatin xwe bidin naskirin heyî hûn hatin bernamê. Karê we hev havde bo we rê Ne Cizîrî de naskirina me hesibê min negelim min me hemî bizanit. Ne me ji xeyrê Cizîriya Tirkiye hemû li we temaşe dike. Belê. Seyday Mele hem Cizîra Bota tu îşê çemê me zanî çem kîro got Nûr mehelê tişta hatî serê me û Xwedê zanit û her kesê zanitin û em li vê dirê derî emrê Rabbê xwe derî û heta mirî em li vê dehwê Dewam kî Xwedê Teala me fêhêtkar û şermizar nekitin destê kafir û zalim û fasika vê dinya wê dinya jî têk de me ber şefaeta pêxember bêxe sallallahu aleyhi ve sellem me niyet heta mirinê jî û esselamu aleykum ser cimî ummeta Muhammed hemiyê jî nego haşa me vê hemî Vê rîha nas bikitin. Xwedî Teala waje aqil bikit. Xwedî Teala waje Yani xerîbe mamok te yo wazê bikin. Xerîbe qey. Cirawa nexweşê li bêlgê de yanî kene û cir nexweşê bê. Nanasim. Bêje baş e. Yani gerek hûn şükür bikin. Xwedî Teala têk de. Kenê nevîl û zalima me neyne û li wê dinya jî me tev de ber şefaeta pêxember bê. Xwedî ayet kî ya zemanê ya ji Nebî Mûsa re hatî. Carê welê Tirkî xweş ewa yo. İçimizdeki beyinsizlerin suç yüzünde bizi, bizi helak etme ya Rabbi. Yani ez wergerînim Kurdî bi sedem bêmejiyê me tu me hîlak neke ya Rabbi. Erê wallah. Ya Rabbi va insanên bêmejî evên haşa ehmeq Tu me bi rûyê we de nebe helakê. Erê wallah. Yan waş me ayrît bike, yan waş jî hedayet bike ya Rabbi. Bes Seyda yanî heger zanayê me û serok û sermiyanê me bi destê xeraba negire yanî bela ku were wê me teva bide ber xwe. Rast e. Ev ji vêyar jî mîsala herî xweşik Yanî Şirnex e, Cûdî ye, gemiya Hezretî Nûh e. Yanî ji ber ku xerabî bi dawî nebûn, xerq bûn. Belê temaşevanên hêja em li Cizîra Botan em li mêvanê mamê me Çetîn Yilmaz in û mêvanê mamo Hecî Resûl Yilmaz in. Civata me geş e bi rastî civatek xweş e. Em behsa Dêrweş Dêrşew dikin û eşîra Dêrşewiya dikin. Mamê me Çetîn ji me qederekî behsa gund kir, behsa qesra xwe ya bav û bavpîrê xwe kir û behsa eşîra xwe kir. Bernama me berdewam dike. Ez ê mîkrofonê dîsa dirêjî mamê me Hecî Resûl bikim ka ew di derheqê ka ciyê te heye tenişt me yanî di derheqê Berê de katê çi ji me re bêje, adetê berê çi man, çi neman, li bajêr û gund çi ferq heye. Hûn elimîn jiyana bajêr, ne elimîn? Ez benî edeto edeto mesela yo Cizîrê û yo gund gelê jey ferq e. Te dît govo di Çetîn got misofirê ji min re noyê, misofir nînine. Ev e li wê dê Xwedê misofirê me hebîn. Xwedê wekîl bi neqebo min û te do bi con û cilkê hêstiro no guhon me em bi xwe do bikî ji ber mêhvono. Belê. E. Vêco îro mêhvonê me nînin. Bi Xwedê îro keçên xwe Xwedê em bidî mêr divê ew gênc vê ro bigerîn heftîkê vê ro bigerîn on me hev divê on me hev novê. Em nikorî bijî keçê xwe leh me te bidî filan kesê. Ne ew nînin. Xwedê keçê me niho kî bivê yê vê ro bireve biçe. Ew ceme nebî. Ew ev tişt nebî. Nebî tişt nebî mo ne ez bijim te niho hem hem mazinê me Xwedê wekîle milketo wî 23 molo milketo wî diçon dixor Xwedê wekîle li dinyayê do bi wê dê noket. Xwedê wekîle îro rostê bîne belkî hey ne singê wî wî sekine malûme te dît belkî silom nekinî. Xwedê wekîlê min û te do bi Kuydiyo wî titno wî quyo qoçox e. Mesela bîje hino ez bes xwe ebîjim hino ji terefê çora bîje ez beyne pî nik kêxe me niko bexem enirim hino ji kuyko xwe dirde hinde mol bûr wê li vê kuyko wî de yo min qoçox e. Yo wî parlament e. Ez jim te çi kî hemo ne ez jim qehî ez jim qehî diyar şeviyê hî guneh e. Bîje ez benî wala min pênc şeş tir erebe hene. Ji malîma ferqiyetê wê diyar şevûliyê mesela Hûliye ferqiyet û vê dê wo do edetê wo do sey do mo ne welî ne. Belez belê welî. Welî ne ne weye. Welî ne. Nûje ez benî mûne Xwedê xweşî xweş e, Xwedê tozetî xweş e, Xwedê misilmanî xweş e, Xwedê dînê Muhammed toze ye, Qur'ana me toze ye. Lê belê em seb xotirê Xwedê hev bigirî, seb xotirê pêxemberê Xweda heşev bikî. Ev e he Ereb e, ev Tirk e, ev Kurd e, piştî ne ezmonê me ne yek be, em nêwirê hev ev tiştê welê hene. Misilman be em birayê hev î. Em misilman î yê Êrîvanê jî be û yê Kûdê jî be piştî misilman be dînê me yek be, Qur'ana me yek be. Em hemî birayê hev î. Wê jî ez benî ferqiyet û ço ferqiyet heyo Bi xwedî li vê dê êdî îş me niko di zilekê dorkê dê nijina xwe bijî te çira ev tu çira vê tiştê he dikî tu çira vê tiştê dibîjî ew wê dê nebî ev tişt nebî lo do ev nebî lo do mo dinyayê do qey dinyayê do jino li vê dê kervo do ro kezî xwe girê don serê xwe dihêjondin. Gelek eyb bû di nav Kurda de nexasim. Yanî di herêma me de qebhet bû. Yekê pantorê li teng xwe bikin xweş nomîsa me yekê qoyno yo alî bi şidihî. Wan wextê îman hebyo îman hebyo ney ne welî biyo. Bije ez benî ma hişta re en zor en zor. Saet xweş bi te baş bi rastî te xulasa wê. Ez ser gotinê kelîmek di do bijî. Kerem ke seyda. Ev hatina hey nû ev pirs em ji meslê ev cemaeta îslamî şewel tê kirin. Wekî nûganê Xwedê Teala îqrarê kirî ji pêxember re, wehya ewlî hatî ji pêxember re sallallahu aleyhi ve sellem. Pêxember ji tedî bî suba paştir tûn mesle gavê zanî û Xetîcayê çi gotî û bir namamê xwe bî suba paştir zemîl yanî ji bin cilga derket rakir bir nimêj dest nimêj her tu nîşa kirî Cibraîl û zivirî hat got tu çî bêjî Xetîcayê ew ê Xetîcayê bêjin û tu bêjî zilam. Vêje mehnî me te dît piştî hat got Xetîcayê û wî got zilama yanî li bayê bazê ma ça got Ewa Bekir Sedîq dostî bî tu zanî cih da misilman bî şerve çû du kole yên hingî Xwedê Teala me bide xatirê wa. Pê misilman bî êvarî Cibraîl han nik. Got özel dawetê bike. Genel dawetê neke. Got özel dawet çawa ya exî? Got hinê însanî welê bike biqare xwe li va kolê ne bike xweyî û biqare nanî jî bide wa. Te fêm kir ez benî. Tu no va kola hemî bînî wê kujin wê filan kî niqa tu niqa tu jî bikî. Te fêm kir ez benî. Vêce özellik ya vê ya vê ya vê cemaeta îro tê ne camêrê neşte çêtir. Xwedê Teala ji hewa razî be. Yanî özel ez vê tirkî viya dî bêje te dî hin vê paşê rabî got lêxin lêxin. Axa bikujin şêxa pelêx. Bije erê bije bije mehlî me ev ê neşê özelê li di şêx û axa. İnşallah. Zilamê esîl özel özel dawet ya insanê özel eş ber vê qasî ev cemaeta özel insana vê tanişmîş bikir vê nas bikitin ka karakterê û ew ê çi ecaba rast ev zilame özel ya ewlî ev zilam me niyete dîsa em wî zilamî bikî wî özeliyê bikî xweyê wê. Xwedê Teala ji te cemaetê razî be. Qîm û meq yanî em dono Xwedê perol mekî em memnûnî Xwedê em doyî misilman em ê misilman bin. İnşallah. İnşallah. Xwedê em ji misilmaniyê ve nebe bila em misilman in. Em misilman in. Temaşevanên hêja hêdî hêdî em tên dawiya bernama xwe dema ji bo me hatibû veqetandin beriya ku em bi dawî bikin em ê dîsa vegerin ser mamê Çetîn çend kelîmê wî yê daxwazê talî daxwazê wî em ê bisînin û em ê bernama xwe bi dawî bikin mikrofona we heyî. Daxwaziya me îro hela we hazir nîne. Gundên me valan in. Hey gerek bîj bibe orta piskûkê musayîd be yê çoyînê hene. Em ne çîjî lê belê çoyînê hene. Xwedê Xwedê em dêşew hatî velê diqet sêqet mala zengîntir bîye. Ji dêşew zengîntir e ema tabî Ew huzûra dêrşew tune. Tabî huzûr ji xwe tunîne û ez serê ma jî ma bêgekê dira maltê de mezin bibe. Û qolay qolay ji bîr Çend kîlometre dûrî Cizîrê Dêrşew? 30 kîlometre tê ser cehdê. Ser cehdê. Navêna wê û Silopî de ye. Na. Belê. Belê. Belê belê. Belê têgihim. Ewî jî ewî jî ji min pirsî Erdogan got tevî kû dê Dêrşew. Belê. Min got tam tevî orta gobar da. Belê. Min got ulaşıma pişke nexweş bî. Asker piştî kêşo. Belê. Me PKK Olduğu gibi yığmış bî. Belê. Ço hotî do me îdare da kem derket. Belê. Wî sekinî filan nînek. İnşallah. Ya, ya go ağa çi qeder min got piçi tindî qîmetê me nema ema ne wa rakir qîmetê me hewa dewletê rakir. Belê. Û çawa min got walla hewa rakir. Min got xelkê bavê Kamil Ata kuşt. Birî wî kuşt. Xwe da rex dewletê. Hey tiştê kirî hey nekirî hevalî çar sala kir hefsê de. Nizanî heja hana kir xwedê nego ew ji xwe çû. Bûgî gelen qurma başxangê te hat li Sêbîlê got ağaların yüzünden bu eziyeti çekiyoruz. Hep ağalar bu PKK'yı yarattılar. Bizim başımıza bela ettiler. Min bi xwe guhê xwe daye ser televizyonê. Ê min got vêca milatê çi min bideyêdî. Piştî hîn hûnî bî jî welat tim min ode ya Xwedê wekîlê min te min minî heşkî bî jî wellahî yani belê ne gola te heqlî. Bizanî bizanî heşe wan Mirojkê got Belê. Min got vî Musulmanê ha min got ez tirwazê got te taya dibîjine êxbîr axayê me got ne bab Hesen got ne bab bû Hesen ev rehbî got baba Êxbîrê kû dê ye me ne wallah got heye me. Min got xweş min restoran ki walê xweş bîje got me hîn min korî biyo evê min gotî jî min ê xirab kira. Melî we got. Saet xweş bi, mala we ava bi, ji bo we deriyê xwe yê mala xwe yê eşîra xwe ji me re vekir û we hem gundê xwe û eşîra xwe bi me da danasîn, bi temaşevanê me da danasîn. Em jî pîrozbahiyê xwe pêşkêşî we û tevê eşîra dêrweş dikin. Belê temaşevanên hêja îro jî bernama eşîrên me em li bajarê Şirnex navçeya Cizîrê bûn bi eşîra Dêrşew re bi Dêrşewiya re pêşkêşê Dêrşewiya mamê Çetîn û mamê Resûl Yilmaz me bi wan re derbarê gund û eşîra wan de hevpeyvîn kir. Bes dema ji bo bernama me hatibû veqetandin bi dawî bû. Em ê jî li vir bernama xwe bi dawî bikin. Heta hevgihîştina bernamakî di tengî û taliyê nebînin. Emanetî Xweda bin. Eselamu aleykum we rehmetullahî we berekatuhu.